Bînerên hêja îro li bajarê Qamişlo pêşengeha Herekol a pirtûkan bi kopya xwe ya nihan dîsa hat vekirin. Li gor agahiyan bêhtir ji 140,000 pirtûkan bi çend zimanan li ew ê pêşengehê hatine raxistin. Her wekî weşanxane û saziyên çandê ji her çar aliyên Kurdistanê, Tirkiye, Iraq û çend deverên din beşdarî evê pêşangehê bûne. Îro roja ewil bû, roja yekem bû, beşdariyeke zêde ya xelkê û him jî saziyan hebû. Tê payîn ku ev pêşangeha han heta çend rojên din jî li pêş xwîneran vekirî be, yê ku hezkerê xwendinê be wê berê xwe bide wê derê, pirtûka ku dixwaze wê ji wê derê peyda bike. Helbet ev pêşangeha han her sal ji bo bîranîna Şehîdê rewşenbîr û şoreşger Hisên Şawîş Herekol tê vekirin. Bi dirûşma Pirtûk Kilîta Şaristaniyê ye, nehemîn pêşangeha Şehîd Herekol a pirtûkan a navneteweyî li Qamişlo dest pê kir. Nêzî 140,000 pirtûk bi zimanê kurdî, erebî, suryanî, tirkî, ermenî, îngilîzî bi beşdariya 51 weşanxane û saziyên çandî ji her çar aliyên Kurdistanê Sûriyê, Tirkiyê, Iraq, Libnan û Belcîkyayê li pêş hezkirinê xwendinê hatin raxistin. 40% ji van berhemên jinan e. Di pêşingehê de Hevserokê Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê Îlyas Seydo got, Çanda mezin diye û di cewherê wê de îfadeya azadiyê li hemberî hêzên tarî ye. Ev pêşengeh ne tenê cihê pirtûkan e, lê her sal bûye rojekê ji bo xebatên ronahiya dîrokê, peyvên azad û zanyariya civakî. Li vir em bi hev re nîşan didin ku çanda me hîn jî zindî ye, cewherê azadiyê û dijî tariyê ye. Rêveberê Pirtûkxaneya Amara Selîm Yûsif jî da zanîn ku pêşingeh çandê wekî sembola şaristaniyê bi pêş dixe. Derxistin tiştekî dîrokî ye rastî ji me re. Em tên weke her sal pêşwaziya xwendevana û nivîskara û rewşenbîra em dikin gelekî em kêfxweş dimin. Herêmê ku ev pirtûk hemû ziman hebin, hemû zarava hebin. Em em gelekî kêfxweş in ku her sal tê li darxistin. Li gorî tê dîtin, îsal rêjeya beşdariyê zêde ye û çûn û hatin di roja yekem de ye lê zêde ye. Li gorî komîteya amadekar dê pêşingeh heta 26 ê Cotmehê dewam bike û rojê du danan vekirî bimîne. Ev pêşangeh ji bo bîranîna şoreşger û nivîskar Şehîd Hisên Çawîş Herekol ji sala 2017 de dest pê kiriye û heta niha jî didûme.